Li ser vê mijarê Roja Zimanê Kurdî me mîvandariya nivîskarê Kurd Konê Reş ji bajarê Qamişlo kiriye. Mamoste dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Wek em zanin ku di 15 Gulana sala 1932 diyan de Mîr Celadet Bedirxan yekem kovara xwe bi zimanê Kurdî Latînî li Şamê derxist. Piştî wê bi çend salan sala 2006an ew roj 15 Gulanê wekû roja zimanê Kurdî hate destnîşankirin. Hûn wekû nivîskarekî Kurd guhdanê didin zimanê Kurdî. Niha bi giştî rewşa zimanê Kurdî hûn çawa dinirxînin? Belê ez spasiya we dikim. Roja zimanê Kurdî goy 2006 de hatiye binavkirin. Ez li tev Kurd û Kurdistaniyan pîroz dikim. Mixabin cihê daxê ye ku piştî 90 salî ji weşana kovara Hawara Mîr Celadet Bedirxan di sirgûnê de li Şamê, di roja îro ew guhdana bi zimanê Kurdî gelkî qels û lawaz ne wek xwestinê ye. Wek ku em tev dizanin di 14 Hizêrana 1957 de yekemîn car partîk siyasî ji bo mafê gelê Kurd li Helebê mala Elî Xoca hat demizirandin û ji şert û mercên wê partiyê gi îro bûne 15-20 partî gi zimanê Kurdî ê sereke be ji endametiya wê partiyê re û her wiha Her wiha got mafê gelê Kurd yê rewşenbîriyê rewa ji rejîma Sûrî bê xwestin, ew mafê rewşenbîrî di destpêkê de bû. Sed mixabin roja îro piştî sala 1957 sekreterên ehzabê me nizanin bi nameyekê bi Kurdî binivîsînin. Îro du roj jî ez doh ji Kurdistanê hatime li Festîvala Folklora Kurdî bûn Zankoya Zaxo. Îro ez çûm yekemîn pêşenga pirtûkên Kurdî li hola Mihemed Şêxo. Yekemîn pêşenga pirtûkên Kurdî ez dibêjim. Sed mixabin, sed mixabin me ew cemawerê ji xort û keça gibên wê pêşangehê min nedîtin. Yanî li ser tiliya kesê dihatin pêşangehê dihatin hejmartin û pêşangeh a zimanê Kurdî ye, a pirtûkên bi zimanê Kurdî tenê ye. Baş e mamoste Konê, tu di yanî wekû tu dibînî, wekû tu dişopînî, baş e sedem çi ye ku guhdan bi zimanê Kurdî êdî nayê kirin? Di baweriya min de sedem hezkirin e. Em hez zimanê xwe nakin. Eger ew rêxistinê me rêxistina me nî ki sala 57 çêbû endamên wa serokê wa zarokê xwe fêrî Kurdî kirbana, hezkirina zimanê Kurdî bi war çandibana û wa zanîba bi Kurdî îro ev pêşangeha ge ez çûmê a pirtûkên Kurdî wê hema bi kêmayî wê zarokê wa hebana. Teyib çima zarokê wa ez li wir nabînim? Ji hem ji îdara zatî û hem ji Meclis Wetenî Kurdî ez her du terefa dibêjim. Cihê daxê ye ev. Ew çend kesê hene Yekitiya Nivîskarê Kurdistana Sûriya, Yekitiya Nivîskarên Kurd li Sûriya, Hevgirtina Rewşenbîrên Kurd li Rojava, Komela a Rewşenbîran a Herêma Cizîrê bi tenê ew kesên ku dua di kar dikin her dem em çav wa dikevin. Piştî 90 salî ji weşana kovara Hawara Mîr Celadet Bedirxan li Şamê ne di nav Kurda de mixabin ez wê geşbûna ziman, hezkirina bi ziman ez nabînim û tevî ku dibistanê Kurdî Qamişlo hatine vekirin. Çima ez şagirt û qutabiyên wa dibistana min li pêşangehê nedîtin? Ev jî cihê pirsiyaniyê ye. Digel jî ez karim bêjim gelek xort û keç hene, hene ne gitine ne û gelkî hez ziman dikin û û pêşketîne jî û hêviyê me bi wa mezin in jî ê va dibistana hene ne gitine ne. Bes ne tenê kafî ye piştî 90 salî û roja zimanê kurdî hatî binavkirin 15 Gulanê gi min kes di wê pêşangehê nedît. Belê. Mamoste, mamoste, tu, tu li serokê rêxistinê me dikin. Belê. Ge ew yani heyamê herê heyamê Apo Osman Sebrî ferz bû di partî de ge her yek zanibe bi Kurdî bixwîne û binivîsîne. Belê. Mamoste tu niha li Rojavayê Kurdistanê dimînî. Baş e bi giştî niha rewşa zimên li Rojavayê Kurdistanê di çi astekê de ye? Rewşa zimên gava em Kurdên Rojava em xwe bi Kurdên Bakur biqarinînin em bi hezar xêrî ne. Zimanê axaftina me giş kurdî ye, welew hin peyvên erebî ketin nav de. Ema di her bakur Nisêbînê û Qamişlo du bajarên cêwî ne, yek kîlometr di nav me de ye. Serê 75% xelkê Nisêbînê bi tirkî xeber didin. Ê me hîn maye em bi kurdiya xwe xeber didin. Ev jî tişkî gelkî giring e. Ez dikarim bêjim ser kurdê me nî ku çûne Ewropa jî. Sed mixabin ê bakurî zarokên xwe dielimînin tirkî bi tenê. Yanî her kurdê Sûrî em mane pirik ji kurdên bakur û başûr. Û her wiha di warê ziman de jî em di gel warê huner û muzîkê de jî em gelkî pêşketîtir in û ew yek ev pêşketina me li wa dengbêjê me vedigere, li Silokoro vedigere, li Demir Elî vedigere, li Rifetê Darî û Ebdilo vedigere, gihişt hezkirina ziman bi me re hiştin û înşellah em ê berdewam bikin û bimînin. Baş e mamoste, ji bo standardkirina zimanê kurdî Divê çi were kirin? Erkê zimanzanan çi ye? Pisporên di warê zimên de kar dikin divê çi bikin? Çawa? Bêguman heta niha ev ji bilî ev pirsgirêkên te behs kirine zimanek standard tune ku em bêjin çar parçeyê Kurdistanê pê biaxivin, pê binivîsînin yan jî şêweyek tune ye. Baş e bi kurtî ji kerema xwe divê çi were kirin? Sed mixabin ku berî Sovyeta berê 79 di şev bikeve, sê elfabê ji zimanê kurdî dihatin bikar hat anîn. Elfabêya Kîrîlî kurdên Ermenistanê û Kazaxistanê bikar tanîn. Roja îro du elfabê tên bikar anîn, elfabêya latînî û elfabêya aramî ye. Belê wek ku em tev dizanin teknolojiya nû bi elfabêya latînî û elfabêya latînî bêtir li bejn û bala zimanê kurdî, fonotîkên dengê kurdî tên li xwe kirin. Belê Da ku ev yek ne bi kêşeyek siyasî di navbera me Kurda de, Kurdê Kurmancî axêv û Soranî axêv de, bela her du roja îro ez dibêjim her du alfabê in. Tebî ez ji hezkerên alfabeya latînî me. Ez yek ji wa şagirtê Mîr Celadet Bedirxan ez xwe dibînim û alfabeya latînî ez xwe dibînim. Gi bêtir li bejn û bala zimanê me tê kirin. Belê roja îro em tev bidin vê kêşeya hanê wê bibe kêşeyek siyasî. Em naxwazin Problemê me nî siyasî berê pir in û em problemkê dijî em lê zêde bikin. Baş e, dawî pirsyar mamoste Kunê Reş. Te got rewşa me li Rojavayê Kurdistanê gelek ji Bakurê Kurdistanê baştir e. Hema bêje Başûr û Rojavayê Kurdistanê temê tenê yanî parastina zimên kirine û berdewam dikin çi stran, çi çand, çi kultur û folklor. Niha yanî li gorî zanyariyên ber destê we ji Ji 20 milyon ya jî 25 milyon Kurdên Bakur çend milyon bi Kurdî diaxivin? Belê, belê 15 sala helbestvanê Diyarbekirê Arjen Arî rehmetî hat cem malê me jê re panelek çêkir. Yekî jê pirsî got çend milyon Kurd li Bakur hene? Deqakê ma ponî jî got 4 milyon. Êgê pirî got a çilo tu dibê 4 milyon? Got ez benî êgê bi Kurdî diaxivin 4 milyon in. Ê di giş bi Tirkî xeber didin. Ev bersiva min ji te re bela ev be. Gelek spas Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Konê Reş ji bajarê Qamişlo bi awayekî zindî mêvanê bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.